Muslimanên ezîz, cemaeta hazir û ê ku me teqîb dikê, me dişopînê ser vê weşana mubarek. Xwedê Teala Ezze ve Cel Qur'ana Kerîm de dibêje wa ma min dabbetin illa ala Allahi rizquha. Wa ma min dabbetin illa ala Allahi rizquha. Tiştê ku li ser erdê dimeşê Xwedê Teala bêje rizqê wa li min e. Mesela rizq û tengbûna rizq û ferabûna rizq roja ku Xwedê Teala însan çêkiriye di şunca wî de ye. Adem aleyhîsselam di cennetê de bû û tiştê ku dixwast li berê bû. Û Xwedê Teala got tu ne dimirê û tu ne nexweş dikevê û tu ne nesax dikevê û ne rizqê te kêm bê. Ku çavê xwe bera wî de reha nede. Şeytan got ku tu bixwê tu zengîn dibê, tu nema dimirê, tu bê melik, padeşah. Rabû tirsiya ku rizqî kêm bê û zat nicênetê de ji wê darê xwar. Roja ku Xwedî Teala însan çêkir, însan her wiha mitala rizqê xwe dike. Û halbûkî Xwedî Teala wextê rizqê heywana dişêne û Xwedî Teala rizqê teyrika, tûrka û çivîka dişêne. Ma yê rizqê însana ji bîr ke? Na haşa lîllahî Teala. Hedîsa Muslim Ebdullahê kurê Emro ku pêxember gotiye qed efleha men esleme Wa ruziqa kefafa. Qed eflehe men eslem. Bijî wî îflah kir, ewî karê xwe hasil kir însanê ku musulmantî pê re hebe, eslem, li ser hîdayetê bê, li ser riya hîdayetê bê, ne şaş bê, ev yek ni'metek ya dua. Wa ruziqa kefafen, rizqê wî jî kîfayeta wî ye. Kefaf kîfayet e. Rizqê wî kîfayeta wî zarokî wî heye. Weqenna'ehu Allahu bima qal. Xwedê Teala qenaet jî dayê ta. Berê gotin çi? Got qenaetun ke el qenaetu kenzun la yefna. Qenaet defîneka zewala wê tune ye. Însan got bi rizqê xwe razî bê ev yek ji derecê îmanê ye. Tê însan rizqê xwe nerazî bê jî ev ji yek ji derecê mirov Xwedê Teala nas nekiriye. Îca pêxember dibêje ewî însanî îflah kir, qezenc kir, ê ku musulmantiyê ser musulmantiyê ye û rizqê wî jî kîfayeta wî ye û qenaet a Xwedê Teala pê re heye. Zaten îro ev keft û lefta ha û kêferat û alem hav dû dikuje ji bo çi ye? Ji bo malê dinyayê ye. Ê vî nake çavê xwe berra malê vî dê, ev bi çavê xwe berra malê vî dê. Îşte însan ji rizqê xwe tirsihê. Hedîsa Muslim ku Ebu Hureyra ku pêxember digot çi? Digot Allahümme ce'al rizqa ale Muhammed kefafa. Subhanallah. Ku pêxember duayî digot ya Rabbi rizqê min Û ya Rabbî rizqê Muhammed mala Muhammed qûtê rojê bê. Yani îro heya xem tune ye. Îro heya xem tune ye. Min tala sibe neka. Rizqê sibe bi sibe re tê. Berê pîreka digot rizqê sibe bi sibe re tê. Got zarok ku çê dibê rizqê zarokê ji pê re tê. Bi rastî rizqê zarokê pê re tê. Rizqê sibe bi sibe re tê. Rizqê îro bi îro re tê. Her roj rizqê însan ne weke roja dî. Kes nizanê çawa ye. Heye kêmtir heye bêtir. Ema însan şikir bike qenaeta wî hebe. Pêxember digot, Ya Rabbî, tu bikî qûtê mala Muhemmed kîfayeta rojê bê. Ti carî pêxember nedixwast û Xwedê Teala got, Tu bixwazî çiya ji te re xime zêr û zê ji te re herikênim. Pêxember got, Na. Xwe bila ez ebdekî şukirdar bim, xêr te de ku ez ebdekî Xwedê nenas bim, Xwedê Teala ji bîr bikim. Hedîsa Muslim ku pêxember gotiye, Leysel ghîna bi ghînel erd. El erd malê dinyayê ye. Erebe ye, xanî ye, deve he, hesp in, hêştir in. Ka çina Xwedê zanê? Pêxember gotiye zengînbûn ne ew e. Ne bi mal e, na. El ghîna ghînen nefsî. Bêzengînbûn ku nefsa însan zengîn bê. Nefsa însan zengîn bê. Meselen Xwedê Teala Ezze we Cel nabêje, tim û daîm dibêjim, Xwedê Teala nabêje Ezze we Cel feqîr ba û kêmî alemê. Na, Xwedê Teala bêje zengîn ba bila mal di vir de bê. Mal nexe dilê xwe de. Bêjî tu mal bidî ez ê bi te dim. Tu mal nedî ez jî nadim. Hedîsa mutefeq Pêxember gotiye her roj du meleket tên erdê. Yek dibêje Allahumma a'tî munfiqan xelefa. Meleketek dua dike Ya Rabbî însanê ku malî heyî û destê xwe veke Ya Rabbî tu dehqat bidiyê. Meleket dibêjin amîn. Meleketî dibêje Ya Rabbî Allahumma a'tî mumsîkan telefa. Ê ku nedê tu malî kêm ke Ya Rabbî. Tu bereketê jê derxê û tu dijmin û zarokî ser wî malê musallat bikê. Got Xwedê Teala avête qelbê min. Ruh el Qudus kî ye? Cibraîl aleyhi salatu weselam aleyhi selam. Xwedê Teala Cibraîl şiyand ji pêxember re got ku Xwedê Teala gotiye inne nefsen len temut. Gotiye ti nefs namrê heta testekmile eceleha ve testew'ibe rizqeha. Ti însan namrê heta ku dostiya xwe tije neke. Heta rizqê xwe jî gişî nexwe. Subhanallah. Fettekullaha. Ji Xwedê Teala bitirsin ve ecmîlu birrizq. Rizqê xwe bi helalî bixwazin. Ve la yehmilenne ehadukum istibta'er rizqi en yetlibehu bima'siyetillah. İnsan bile nebêjî rizqê min zû nayê vê ceg û ecelekê rizqê xwe heram bistîne. İyadu billah. Üstad Bediüzzeman sözlera de kelimata dibêje çê? Bijê ev dunya ku Xwedî Teala çêkiriya bi neqşekî samedanî û bi terzekî nûranî û zanebûneka hostayî Xwedî Teala gelo vê kewna mezin, vê ezmanê han, va teyra, va cina, va însana bê rizq hêlê? Haşa! Xwedî Teala bê çê? Ve fis-semai rizqukum ve ma tu'adun. Rizqê we bişênim û min soz ji we daye. Ve ma min dabetin illa ala Allahi rizquha ve ya'lemu mustaqarruha ve mustawda'uha kullun fi kitabin mubin. Gişt kitêbekê de ye. Rizqê te, ecela te, rizqê zarokê te giş Xwedê Teala nivîsandiye. Îmam Elî dibêje çi? Min vegerin got te Ustaz Bedîuzzeman. Min vegerin. Îmam Elî dibêje, bêje Îbn Adem, Adem oxlu bê çiqa bêaqil e. Bêje wellahî ku ji mir ji cehenemê bitirsana, ji cehenemê bitirsana û weke tirsa wî ji rizqî wî re wê çûbana cennetê. Bê însan em ji rizqê xwe tirse. Însan ku ji cehenemê jî tirsiya ban û hefza xwe cehenemê kiribana tiştê xirab nedikir wê here cennetê. Bes însan bêtir rizqê xwe tirse. Ustaz Bedîuzzeman bêjî ev kewna ha Xwedê Teala çêkiriya bê xwedî neşitiya. Bêjî eger tu bixwazey Xwedê Teala kesî ji rizq mehrûm nakî bê ji xwe re biner. Ji xwe re binera go ev bocek û kurmikê axê bê dest in, bê diran in, bê nig in. Dikeve hingiv dixwe. Hingiv dixwe. Sêva dixwe. Ermûta dixwe. Ermûta ki hewşeya camiyê de ye, vê salê me kir ku kurmik tê de ne. Subhanallah ji derve saxlem e û hundirê kurmik tê de. Ev kurmik kî xistiye? Ne rizqê Xwedê Teala şiyan. Ustaz bêje û şêr şêr e bi hêrsbûna xwe û wê qeweta xwe bijî carna mehekê heta ku nîçîrkê bigirê an nagirê. Û dibêjî tiştekî dî ev dara di daristana de. Cihê xwe de ye, ne dimeşê, ne difirê û rizqê xwe ji axê dirajî de. Û di bin wê darê de mantar hene, çîçek hene, beybûn hene, rizqê we tê bir wan. Û şêr li wî alî dimirê ji nêza. Mana wê çi ye? Rizq ne bi qewetê ye. Rizq ne bi kêferatê ye. Rizq bi qenaetê ye. Rizq bi şukrê ye. Xwedî Teala gotiye, Enextara rizq şukr e. Wela în şekertum leezîdennekum. Wela în kefertum inne ezabî şedîd. Vê qisetê guhdar bike, Îmamê Razî kitêba Tefsîr Tefsîra Mezin bijî Mefatîhul Geyb. Gorokê Mûsa aleyhisselam cemaeta hazir ême dibîne ku Mûsa aleyhisselam gorokê wilo düşünce kir, tefekur kir, Xwedî Teala rizqê vê kaînatê çawa dişînê. Got bidî Wehy jê re hat ku her wê tehte ha. En idrib bi'asaka el-hecer. Got ku palê xwe li wê tehtê xe. Ku Mûsa hat Pala te lê bê. Got darê xwe li tehtê xist. Ew teht şikenan got tehteke dî di navayê de bû. Teht qaya bijinê qaya. Kurmancî dibêjin lat. Hin dibêjin teht. Li wê latê de lateke dî derket. Ew bû do. Xwedî Teala got lêx. Lê xist ya siya vebû nerî got di nava wê tehtê de wî kurmik heye spî. Subhanallah. Mûsa halo çavê xwe nêzîkî wê kir û di nava zikê de arvan heye. Neqla xwe guhdar ke ecêbê dinyayê biner. Ku Xwedê Teala vêce perda li ser guhî rakir. Ku ew kurmik efendî dipeyivê. Dibêje çi? Subhanellezî yezkurunî we la yensanî. Bêj xwe Subhane ji navî Xwedayê ku min dibînê û zikrê min dike. Kurmik dibêje Subhanellezî yeranî. Subhan ji Xwedayê ku min dibînê. Subhanellezî yesme'u kelamî. Û ku Subhan ji navî Xwedayê dengê min jî dike. Subhanellezî yurziq Subhanellezî kerremenî. Hesabiyat. Subhanallah ya Rabbi. Ya Rabbi çiqat kerîmî, çiqat zaneyî ya Rabbi. İmamê Elî radiyallahu anhu carekê dice qisat me got, bijî hatê camiyê. Hate camiyê go yekî go ez benî go xêr e. Go ez serê heft salî hespa te bigirim. Lawik e emrî heft salî go bigire. Girt jî Hezretî Elî heta dir kat kirin. Raşte deh dînara go eger ez derkevim Xwedê ev lawik însanekî baş e, saygêlî ye, ez ê dimê de. Xêra ku hespê min girtiye. Nerî ku hespayî wî reviya û zincîra hespê singê hespayî diziye û birçûye. Ebû Elî hat, hespa xwe ber darê girê da û lê siwar bû hate malê. Wa Husên, wa Husên, ha ya bo, ha bo. Ku lawikê min here çarçiyê, here hefsarekî bi vê hespê bêne. Ku kayê te got, ku qal nek lawê min, qal nek, çû. Çû subhanallah dê dînar birin çû ewê xirisiz li wir e ew lawik çû ew hefsar jê dizî jê kirî anî Hezretî Elî hefsar nerî hefsarê hespê ya ku Husên ha ya bo ku lakê min tişkî dê kirî ya bo Xwedê min ji lawikî kirî emrê hefsarî got la hewle wela quwete illa billah. Fakat ev nanê ha rizqî wî bû. Ev nanê ha qismetî wî bû. Ev ava ha qismetî wî bû. Îmamê Nesefî kitaba Zehretur Riyad dibêje, însan wextê dimirê sê milayke têre ser wî. Evê rutbelî ku bi melikê mewtê re tên. Yek dibêje ya ebdê Xweda filankes layê filankes. Ji îca emrê te xilas û ecela te bi tê çû. Got wellahî min dinya ji ro ava û ji ro hilat min tev da, got min gepek nan nedî ku tu bixwê, nanê te nema. Êdî tê bê ebdê Xwedê Teala filankes layê filankes bi. Îca min dinya ro ava ro hila min lev xist, bêjê gaveke te nema ku tu wê gavê bavêjî. Ebeden fûl bi kir. Êdî bê ebdê Xweda min dinya ro ava ro hila min lev xist, bêjê min avek demlek av nedî ku tu bixwê. Kes nikare bi te dê. Bijî yek mir go av danê. Go wellahî dikir nedikir av neçû hundirî wî. Digo belq tavêt. Av berdanê tavêt. Ne qismetî bû. Devî tijî av bû, çavî sor dibûn, kur ew bêhn kav da qurtînê. Ew av tavêt. Xelas Xwedê Teala Ezze we Cel ecela wî anî. Ne rizqê wî ma, ne peyvî man, ne xwarina wî ma, ne vexwarina wî ma heta tu dosya xwe tije nekê. Tu namirî. Bence însanê musulman weke pêxember gotiya aleyhi salatu ve selam qed esleme qed efleha men esleme ve ruziqa kefafen ve qenna'uhu Allahu bima qal. Ew însanê ha ê bextewar ê ku serket û qezenc kir îflah kir ê ku ser ya îslamê ya û xwedî rizqî wî nake qûtê mala wî ya û bi rizqê xwe razî ya. Û destpêkê dema ku pêxember got çê duayî got ya Rabbî Tu rizqê malbata Muhammed qûtê rojê bê. Zanî Hezretê Aîşa digot çi Xwedî Teala jê razî bê ji dê bavê wê. Got wellahî sê meh di ser mala pêxember dihatin agir di mala pêxember pê neketiye. Mana agir çi ye? Yanî xwarina ku ser êgir çêbê nebû. Ve îzen ma kana ta'amukum ku xwarina we çi bû? Got el eswedan. Ku herdukê reş, ku çê ku av û xurma. Xwarina wa bû. Xwarina Pêxember aleyhi selatu weselam bû. Xwedê Teala Ezze ve Cel ew sehabiyê ku piştdariya wî kirin dişiyandin Qubrus û hatine Diyarbekir û gihane Fransa û gihane Reşbona, gihane Swîsre, gihane her derî. Zanê xwarina wa çi bû? Her yekî ji wan sê xurme di birîka wa de bûn. Sibehê xurmek, nîvre xurmek, êvarî xurmek. Dinya çi kirin? Dinya vekirin. Îro îro trilyonê însana hene. Trilyon însana. Me çi kiriya? Me tiştek nekiriye li gorî wan. Hê em bêjin ma wa çi me re kiriya? Radiyallahu anhum ve erdahum. Xwedê Teala ji wan razî bê û razîbûna xwe ser wan werkê. Xwedê Teala Ezze ve Cel exlaqê me şêrîn bikê. Xwedê Teala qenaetê bidê me. Xwedê Teala temaya dunyayê, malê dunyayê nexê qelbê me de. Xwedê Teala temayeta axretê bixê qelbê me de inşallah. Rabbena atina fid dunya hasene fil axireti hasene ve qina azaben nar.